Dem baş Kurdistan, dem baş Kurdistaniyên li diasporayê û hemû kesê nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diasporayê. Temaşevanên hêja me got ku di bernameya Dengê Diaspora de em ê li hawîrdorê cîhanê bigerin. Dibin mêvanê Kurdistaniyan li rengê jiyana wan, li kar û xebata wan, li kurdeyatiya wan ya li gel welatê ku lê dijîn, li destkeftinên wan, li jiyana wan em ê bi wan re sohbet bikin û bi hevdû re lê temaşe bikin. Em îro jî bi hevdû re diherin Amerîka, eyaleta Kalîforniya, geliya Napa, em diherin Kurdistanekê, Kurdistana biçûk. Em li wir weşaş nebihîst em diherin Kurdistanek. Em dibin mêvanê rêzdar Mehmet Sidik Torun. Bi hevdû re hûn bi xêr bên. Bi xêr hatî kekê Sidiq. Nav xêra wî ser seran ser seran. Ez dixwazim gelekî spasiya te bikim ji ber ku li ba me şev li ba we roj dema me ji hevdû 9 saet di navbêna me de ye. Me hewl da ku em hal bikin lê te ji bo me destê sibê berbanga sibê tu şiyar bûye tu beşdarî bernameya me dibi ji dil û can spasiya te dikim li ser navê Çarpel Medya û li ser navê bernameya Dengê Diaspora spas dikim ji dil û can û herwiha tu bi xêr û xweşî hatî. Zor spas. Zor spas. Zor spas Çarpel Medya, zor spas Roza. Serçavê min. Birayê me dî. And bütün temaşewan ra silav û rêzê min vê dera wan re divêm. Wera jî ser rindiya we dixwazim. Ew kî we dixwazim ya sağ olasın. Gelekî spas serçava. Kek Sidiq me di sosyal medya de gelekî li ser te xwand em me hinekî me gelek dîmenên xweş dîtin. Ez dixwazim em dest bi destpêkê di hinekî te nas bikin. Mehmet Sidiq Torun kiye, ji ku ye, ji ku derê Kurdistanê ye. Hinekî behsa xwe û Kurdistanê bike dema Kurdistanê dûre tu çawa hatî Stenbolê û dûre em ê werin Amerîka. Tu hinekî behsa xwe bike spas. Hetaynî dew yek salaynî li gundê xwe ez giribûm. Gundê min navê xwe nav Cûnag e. Ser paytexta Bîngolê ye, Çewlîgê ye, diyarê Dêsim e. Em ji Dêsim hatinê piyê Conagê 300 salî 350 salî pêş da. Ez wê derê ji diya xwe bûme ji Conagê 1957 da 1957 da. Heta nî dew yek salan li ewkê sikiniyan li Conagê çûm mektebê. Ku çûm mektebê mektebê îndî xilas bû gerekê dîplomayê bigirim. Ji min re gotin ku dîplomayê tu nikoy bigirî çunku tu qeyt ninî li ser nüfuska ya te tune nikoy dîplomayê bigirî. Ku war gotin ez pir mütesir bûm pir hêrs hatim ez hatim me bavê xwe re got bavê min jî li min xist got me firset nediye ku em hinê nüfuska diye de derînê li yêxiyê li bajêr. Ez jî ser wî ewekî su ketim ji mal min perê min hebû çû min pêz û dêwêr min pere top kiribû 6 dolar 6 Kawatê Tirkan min top kiribûn. Şeş panot. Ev şeş panota min girt û min rê xist û nan jî min mal top çêkir nîn da. Toraq kir rûndirî nîn germ kir kir torbê xwe. Ondan sonra rê va ketim ez rêya Sembolê min got ez êndî gerekî neyim got herim Sembolê. Ez hatim Sembolê. Te got çend salî bû? Dew yek salê nî bû. Dew yek salê. 11 salê. Hatim Stenbolê li trenê sarum li Elay Zê hatim Stenbolê li Stenbolê ku min derya dî li Heyderpaşê hatim xwar ez şunda ketim wê ewka Heyderpaşê xaniye Herdê Paşê şunda ketim hûn tirsiya min ku derya dî tirsiya min çunku heyata xwe de min ser derya nediye ilk defa min derya dî. Derya işte diwên Marmara Denizî. Ketim wê derê derron ji wê derê derneketim. Ku derron derneketim wê derê büfe cî hebû. Büfe de ewik difirtin, sandwîç difirtin. Got tu qey van de nadigerî got tu çi dikê şûn jî tu ne rakevim, parkê de rakevim. Paşê me çû merîk me tanidik li wê derê diye ez birim ewikê birim cem birayê min birayê min. Birayê min min re hêrs hat. Got tu hatî çi got? Derhal her remal got li min xist. Ez hatim reviyam, li wê derê jî reviyam, disa reviyam. Hem ji Tirkan de revî, hem ji ewkê de revî, memleket de revî, hem ji birê reviyam, li wê derê reviyam. Çûm min li hevalek dî genc zaro wek min zaro ew jî boyacîtî dikir. Min got tu li vê dere min got çi dikê min got te va sandiqa li ku derê girtiye? Sandiqa boyayê, ayaqqabî boyayê. Got min li Texteqelê girtiye. Lê min got çi acaba min re digirinê. Paşê neyse ez girtim çûme hember wî lawikê min re pir alîkariya min kir. Ez birime Texteqelê sandiq li wê derê hînê hînê ez hatime xwar du kat nîvê min jî hene. Li ewekê li Heyder Paşayê. Li vê Heyder Paşayê ku derana sikiniya me wê bîfê de ez min kar kir şixuliyam. Her roj du kat du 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 dolar du Pamlotê Tirkan didana min ero. Şo jî min re wê derê çêkir û cem înzîbatan, cem eskeran birê qatê binî wê ewekê de paş wê derê radiketim. Ez birime hember bi vapûrê çûm êndî bi tirsa xwe avit, tirsa avê. Em çûnê Texteqelê me ew kir, sandiq kir, sandiqa boyayê. Ondan sonra me baş demiş ki êndî boyacîtî kir, heta ênî 4-5 sala me li Qadîköyê vapûr îskelesiyê, li Heyderpaşê vapûr îskelesiyê boyacîtî dikir. Alwê ewekê jî radiketim cem înzîbatan eskeran paş eskeran de garson radiketin, komî radiketin wê derê. Tel wan radiketim. Paşê wî lawikî re min got ku vê dere min got zengîn li ku rûdinin? Got şunike got 81 numara otobîs tererî got li Fenerbahçe di vê re dibên Fenerbahçe got li vê derê got zengîn pirrin got. Êndî çûm şuna wan zengînan me vê derê boyacîtî kir li hevekê pêşiya gazînokê. Navê gazînoyê nav Belvî bû. Wê wextê di Belviyê de Zekî Mîran dişxuliya Ajda Pekan dişxuliya yanê kar dikirin wê derê. Êk solîst û êk solî az solîst altî bû. Vê re dibên solîst ve az solîst altî. Me pêşiya wê gazînoyê boyacîtî dikir. Tabii ondan du ran sê re de şunda her ro mêrikek tê mêrikekî serê xwe vekiriye kele tê ewik dike solkê xwe nahêlî boya kim tenê divê firçê lêxîn. Firçê lê dixîn baş şê deme. Firçê lê dixin baş şê deme. Başê min got apo tu çî tu karata çi ye tu her rol virey got ez xwediyê vê ewika me. Bediyê vê gazîno me got navê xwe nav Metin bû. Metin Yilmaz. Paşê ku me em nas kir min re got got tu lawikî başî tu got were got virat bişxul got şev ewikan bişo fera falan bişo bardawan bişo got rojî got disanê dixwazî sa ewkî bike boyaçîtikî bike got pêşiya derê me. Paşê min qewil kir pir ez şewmê lê min got şuna raketinê şuna min dûr ez çer herim bîm li Heyder Paşayê got vira rakev got vira köşkike ye got vê re divên Atatürk köşkî li qebiya ewkê û qebiya gazînoyê got li wê derê got garsonê me komiyê me radikevin got te cem wan rakev. Çûm bana midûrê xwe kir midûrê wî ez girtim çûm şun min îşan da ondan sonra evek dana min organek dana min gotin organ doşekê te hene min gotin min. Organ doşek dana min doşek tune bû tenê organ dana min. Kerîk min dikire organ kerîk min dikire doşek da ser xwe şev. Êndî ew kir wê derê dişixulim şev. Li wê derê Zekî Mîran dişixulî işte Ajda Pekan dişixulî çaka min got. Min ê bipirsin bîranînê te bi Ajda Pekan Îbrahîm Tatlıses Zekî Mîran re hene ji me re behs bike dore. Dikim he he dikim tê wê derê jî ye. Paşê dirêj nekim tabi wê derê me ê pê şixuliyam yê pê şixuliyam dekin du salan îna mika şixuliyam du salan min kar kir wê gazînoyê de. Du salan şunda veya sala nîvê şunda Zekî Mîran çû ewikê çû Antalyayê. Derya motel hebû li Antalyayê. Havînê diçû wê derê. Ewikê re patronê min re gotiye ku vî lawika gotiye ez bigirim bide min ez bik xwe re bigirim her me ewikê re cem min bişxulê. Bûm Antalyayê. Paşê ez tel bi Zekî Mîran çûm Antalyayê. 1971 de. 971 de çûm Antalyayê. Çûm Antalyayê cem Zekî Miran ez evekê hû da ışıkçı yani sanê li sanê evekê ışıkê didime sanê. Roniya. Projekt projektör ya. Ew kara bi min hû kirin da ew kara kir heta yenî sala 1974an ku sala 1974an hat li Qibrisê savaş derket. Li Qibrisê ku savaş derket Tirkan û ewikan hev xist hev kirin. Yunanî Kıbrıslıyan ew karartma dibû li evekê li Konyaaltê şaxa Konyaaltê û navê wê derê şina ku li wê derê xwazin li wê derê bû şina ku Zekî Miran dişxuliya ew Konyaaltiyê şev tarî dikirin tarî zulmat dikirin ku anê dijmin ney bomba navê ser evekê ser Antalyayê diye Bêdema ku wer dibû kes nedihate gazînoyê, gazînoyê jî îflas kir, perê xwe negirt. Ez pir mütesîr bûm tabî ku perê xwe negirt. Wê du salan da sê salan da min êpê pere top kiribû 5000 5000 kat pere top kiribû min tabî wê derê çi ku havînê plaj hebûn me sêrê ew kê dikir plajê roj min sêrê plajê dikir şev Zekî Miran re min işik ew dikir. Paşê me nekuye paran bigirinê ji patron neda me. Yani heqli olarak perê xwe tune û rahatsız ketim ez. Nexweş ketim sarılık hastalığı dibin. Evek Zerik. Bele. Herî sarılık hastalığı. Nexweşiya zerikê dibêjin bi Kurdî. Zerikê he, nexweşiya zerikê. Ez evekê li xas hatir yatırmış xastxanê kirim ez. Kirim xastxanê Ez rokê tabî êndî herhalde divên dimirî şuna min oha evi kirine ayırmış kirine kirine rûndirî camê ez kirime rûndirî camê bulaşıcı hastalığı diye. Karantinaya kir divên karantina kirine vê derê. Ez rokê me çavê xwe vekirin ku çi vekim bavê min û diya min tam li hember min in. Eqirmê ku Zekî Miren merîkî xwe şandiye çûye gundê me çûye memleket diya min û bavê min girtine anîne cem min a dimirim diye. Aha, belê, belê. Diya paşê işte min diya xwe bav xwe li wê dîn diya min û bavê min şunda çûne memleket ez jî rind bûm êndî derketim ku derketim jî ew ew reşî şev reşî dewam dikir hînê min jî êndî berda hatim Stenbolê hatim Stenbolê perê min jî hebû min ew girt min qawa girt li Qadîköy qawa girt hînê 16 sala hînî me 17 sala hînî me qawa girt min qawê da qawa yekî digot qawahane herê Min qawehane kiriya nika salê min jî dew heştine ku ez bikevim qawê. Nika bütün problem ew e tabî. Ez dew şer dew heft salê nû me wextê min qawa qawa kiriya min êndî işletmiş kir. Miletê me kurmancê me çi ku dihatin qawa min ji me hez dikirin her tişt baş û rokê polîs hat got ku tu go evkê te salê te got dewle dew heşt nikoy bikevî qawê ez îna bika ku çar pênc mana neketime qawê hema ez îdara dikirim qereqol ez îdara dikirim min jî ya işte ew memnûn dikirin evek dikirin diçûm min perê xwe digirt disanê jî heta yînî ku çûmê îsker jî Ew qawa ber dewam dikir ku çûmê îsker pê îsker re min bîst ku qawa min daw birayê xwe yanî ewik bike diye ew dewam bikerî min tawa jê nedixwest ser evê tenê min got ku min got sîgorta bavê min û diya min yatırmış ke bira emeklî bibin ku kokim bûn bes e wekîn tawî naxwestim. Başê min eskerî berdo reviyam ji îsker hatim min qawa firt dew pêncan da şûnda çûm îsker. Ya. Belê. Bîranînê te bi navdarê wê demê re hene sohbeta te û Zekî Miren çawa bû ya jî bîranînê te ê bi wan navdarê ku te behs dike İbrahim Tatlıses û vanê din bîranînê te hene yanî Zekî Miren herê Zekî herê Zekî Miren ez kirime ez kirime mektebê go ısrarla go here mektebê got tu pir zekî got tu pir aqilî go weke navê min ê got tu here mektebê go Min got paşam, me bêra digot paşam. Min got paşam, tamam terim ez çûm mektebê heftekî çûm mekteba şefê li Ewikê li Bahçelî ev derê li Antalyayê. Ez hatime motelê cemê tarî û jî dernakevnê der tabî ji Ewikê wê wexta wê wexta wê heftistinê. Go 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 got wer dil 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 dilê te tune got herê mektebê. Çima go? Min got paşa min got min zatan 4 salan min got min li conagê min li memleket xwend min got tenê min re ew hû kirin dan. Bavê Atatürk kî ye? Diya Atatürk kî ye? Çi wextê hate dunyê? Kî kuştiye? Kî xweş kî kuderê ew li milet xistiye? Tenê me ew hû kirin nika vê dere disanê eynî tişt min got ez wan dizanim min got naxwazim biçim mektebê. Yani me ji ne balkêş bûn ew agahdarî. Ya ez wan dizanim min got me hû kirine çi xwe çi wextê çûye çi wextê hatiye dunyayê çi wextê zarê xwe tene tunin çi xwariye çi nexwariye çi xwe min hû kirine ez wan dizanim min got ez naxwazim min got herim. Kenya ku min wer got Kenya neçûm mektebê me ev dera jî berda. Min mekteb xilas nekir. Ew Stenbol kengî li Stenbolê kengî qediya ku ku te biryar da ji bo ku tu derkeve derveyî Tirkiyê ya ji derveyî welat. Ew kengî çêbû? Ji Îstenbolê hînê ez heta hînî 1968an heta hînê 1992an duyan li Stenbolê bûm. Pê vê ra pê vê mesele ra çûm qawe firt ji qawê ra çûm min firçe dukanê vekir min texteqelê pê vê ra min yedek parça katerpîl dozer buldozer parçasî min firtin pê wê ra min plastîk fabrîkasî vekir pê wê ra min ev belviya ku min boyacîtî kir ev belviya ku min boyacîtî kir berê ber wê boyacî û me patronê min ez çûm patronê xwe re bûm ortax Müjdat Gezen ez patronê min em her sê bûnê ortax me kabera lîstinê paşê pê wê ra Turgut Özal bû Cumhurbaşkanê ku ewek George Bush ji Amerîkayê hat hate ewekê hatin Belviyê Özal Kale Müdürü û ewek gotin ku programa we gotin me ra bigir weyne ewekê çirawan sarayî ez êndî tabi wek wek berênî ne tabi êndî bûme patron patronê wê gazînoyê me programa girt çû George Bush û Turgut Özal ra çirawan sarayî programa me da ewek hew wê wextê بس که çi û nika bûye evek nika bûye camî xocesî Ermenî asilî û aslında Engîn Noyan Engîn Noyan eser Noyan hebûn. Ev vê extê müzik digotin, batî müziği digotin. Ew min birin Çiraxan Sarayê George Bush û Turgut Özal ra vê şevê wê derê konser dan. Programa me û cem me dişixuliyan cem me kar dikirin wan. Yani ew kî ku İbrahim Tatlıses jî ew ku min wî ya fazla ne tenê tenê İbrahim li derê ew li Belviyê bayrağê ew çêkiribûn bayraq çêkiribûn wala bayram bû çi bayram bû nizam tam nabîra min ya Cumhuriyet bayramî bû ya 19 Mayıs û tawak bû bayrağê küçük çêkiribûn ha bela dikirin sanatçiyan ha danê Bülent Ersoy İbrahim Tatlıses işte ew millet rê ha bela dikirin Metin Milli hewin be ortağê min Ulustan ev jî ha tam ku hat cem min go a affedersin go pardon pardon go affedersin go sen go böyle şeyler sevmezsin. Yani ez xwe ev kirim cem wan jurnal dimên jurnal kirim ez cem wan. Min ji wî merî fazla ew xweşnut nebûm de fazla ew nebûm. Êkî ewekî hat dawat xwast ku bikerî cem me sunneta zarê xwe bikerî li Belviyê ji Urfayê bû. Go diya min go Ereb e, go diya min go Kurd e, bavê min go Ereb e go. Wî meriyê Urfalî îş ew ku yanî businessman o. Go ez go dawata xwe go li vira dikim go dawata zarê xwe go İbrahim go dixwazim ku bînimê go. Min go na ez naxwazim min go İbrahim ez naxwazim go min go vira bişxulî. Min nişt ku İbrahim li wê derê bişxulî li Belviyê. Ser wê evekê hema mêrik sanê dawat kir li cem me. Evekê de programê de evek hebû Suryanî evek hebû li ji Amedê Suryanî klam digotin min navê wî bîr kir nika neyse bu ew gusî çend sal. Bedri Ayselî gelo? Bedri Ayselî Bedri bavê te. Ayselî ha baş. Bedri Ayselî hat ya Bedri Ayselî hat me wî wê şevê wî ew kir. Gönül Yazar hebû Bedri Ayselî hebû. Wan ew kir. Ev dawata wan rêxist. Min İbrahim Tatlıses nanî diye min patronê xwe me pev çiya. Yani Wî Metin Milli, çünkü Metin Milli jî Ereb bû. Wî jî fazla ji kurmancan hez nedikir. Ji Mêrdînê bû. Ya baş em Stenbolê ez zanim gelek jiyana te ya ticarî û gelek neviyê jiyana te gelek Stenbolê derbas bûyî lê ew biryara Amerîka çawa bû em werin wira tu kengî yanî çi bû sebeb çawa dest pê kir ku tu hat Amerîka? Amerîka 1992 de pir Kurd Kurdê me 200 200 ne 250 ew Kurdê me kuştin. Êndî du şevan ser hev hatin mala me ez girtim çûm. Ez girtim çûm şûbê nawin min nawin şûbê min dibin serê çî çiyekî berdin. Mesela dolimkê birime evekê dolimkê birime serê çiyê yakacikê serê çiyê şev tarî wê derê berdam. Şevkê jî ez birime evekê e sanayî hewl evek ser ser ebêj kariyolî digotin. Li ser wê li bostanê li ber wê ez berdam. Dolmkê jî di dolma paşin de ez û zarê xwe û xanima xwe xanima xwe re me ewk vekir û parfümerî mawazasî min vekir û carê xwe sixîmiş nevî qoy tu zaran dikir li mal de tel bi zaran here oyalanmış wî diye me ewkê li li ewkê li drag ara dragosê û qertalê de dukanek me hebû me wê derê kiribû parfümerî mawazasî. Wê derê dişkuliya kar dikir tel bi zaran. Me êndî qofan kir mawazasa 5:30 6 bû. Êkî telefon kir go ku go ez go ji Mêrdînê me go li Hollandayê de şixulim go ez dixwazim ku go dayrekê ji te bigirim. Wê wextê înşat jî min çêdikirin. Dayrekê ji te bigirim go ez dixwazim Kurdan re go karê bikim go tu Kurdî go Kurmancî qazî kir min re. Ez jî şewm hema min got me îro qopan kir min got ew ek tune îndî min got yazxana qopan kir me qut kir min got siwa tu goy bê. Got na got kurê diştime got terime ew ekê got terime Hollandayê got ez dixwazim ku îro bêm got bibînim got. Neyse min got were min got were min jî Xanima xwe re Naciye re min got ku çay ser de min got. Bana ji Hollandayê hatine kurmanc min got Kurd e min got telbi jina xwe zarê xwe înam ketê. Ku dayran bibînî min got. Pê îşandinê wê çû li yazanê mutfaxê çay da serê ewek jî ew mutfax jî ew cem wê parfümerî mağazası me paşî kir û mutfax war mutfax xicik. Neyse hat hat xaftila araba hat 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 berdirî du tene araba du tene arabê sîs Renault. Renault hatin katin hundir war acele jî kirin rakirin derî vekirin derî katin hundir ro xanima min re gotin ku gotin gotin tu here got dedeqan go here der go kar ki me heye go ji ew kire Sıdık Bey re go qezî kinê go. Manê hedonda sonra evkê xwe deranî evkê xwe cizdanê xwe polîsnê go em go. Ez birim paşiyê wê şina mutfaxê dosya du tane dosya anîn danîne ber min got sêrê van dosyana got kê nas dike. Polîs bûn yanî. Polîs bûn he. Got kê nas dike min got ez yanî pir meriyan min bû min nas kirin. Hakikaten min sêrê dosyayê kir pir meriyan min nas kirin. Tê da hevalê min hebûn yanî avukat û muhasebecî û nizam çi û yani insanê baş insanê rind in tê de ne. Min got min çend tane nas kirin ama min got çima min got ez ji min vanê dipirsin. Got fana got me girtine bin destê xwe got bin destê me de ne. Karta te got business kart yani business Akar, akar. İş kartı diwin ya, iş kartı te got ser banda da derketiye got. Cizdanê bana da got derketiye got. Min got ku ya min got ez min got li SHP da belediye başkan adayı bûm. Ez li SHP da milletvekili adayı bûm. De ne tene min got karê min hene, ne tene işê min hene min got. Ayrı ayrı plastik heye, parfümeri heye, yedek parça heye. Yani normal ku. Vana normal ne me got vana karta min her kes nika tu hatî dere me got karta min ev ser masayne ne tene kartê min ser masayne tu dikirî terê na got wera got evkê xwe got basê xwe qeziyê xwe got li evkê şûbê biwê got vira vira demeka got ez girtim çû ez girtim çûm kirim araba xwe. Xanima min giriya, xanima min giriya min got ku megir min got. Aydin Güven Gür kara telefon ke. Aydin Güven Gür من hewle ew ke soda pêda û wextê. Min got vera telefon ke, vera biwê ku hal mecal ha biwê. Girtina çune. Paşê Aydın Güven Gürkan ra telefon kiriye. Ondan sonra Aydın Güven Gürkan nizamên di kê ra qazî kiriye, çi kiriye sa. Ez birim evekê, birim ya Çamlıcayê, Çamlıcayê wê tepeyê ez berda. Ne ez nebirim evekê, nebirim şûbê. Nebirim şûbê li wê derê berdam şev saat dewê didu. Ez var 4-5 saatan da vay arabê da ez var anî birim, anî birim. Du deqan da carê dihatine xwar araba. Baş e ha. Keviya rê di mîkrofonê de qezî dikirin di evekê de dihatine xwar. Ez di arabê de dihêştim, di arabê de kilît dikirim. Ez hatim ortaxekî min hebû doktor bû. Belê. Doktorê zarê Turgut Özal gir kiribûn. Zarê hînê jî xweş e. 94 salî ye nika. Zarê Mesut Yılmaz gir kiribûn. Doktorê zaroyan bû. Belê belê. Pediatrician. Doktorê zaran gir kiribû. Me got ku min wî evek dikir. Him înşaat dikir hem emlak işî dikir li Şaşkin Baqalê li Suadiyê. Belê. Me got ku me got doktor me got hal mecal ha me got min ha digirin terin tu vana nas dikê tu vana evik dikê me got vana qey wer dikin çima wer dikin. Yani gelek te girtin û berdan û girtin û berdan te digirin. Berdan ez êdî ez êdî bêzar kirim. Bêzar kirim rokê ez pir westandin pir pir westandin. Ya ez çûm cem evekê çûm cem işte wî. Bibore keko ji bo ku tu Kurd bû ya ji bo tu bazirgan bû ya ji bo ku Yani çi ji digotin? No, çima war dikirin? Paşê min hû kir, paşê min ha hû kir. Ez paşê çûme êk hew birê hevalê min paşê bû bakan ew. Tabii wê wextê bakan newihînê, paşê bû bakan. Îna min ke. Ez çûm cem wî min got ku hal mecala min ha dibin. Him çûm cem doktorê xwe, doktorê min ku min ra çi got zanî wî ortaxê min. Min ra got ku got heftekî got min ra misaleka got ez te ra got hûkim te ra got te ra diwêjim. Heftekî de şino talebe xanima xwe talebe jina xwe hat mala me li ser masê got got hevkî got dûr kevî tu rind dikê got. Ku war got ez dihat fazla ev bû. Tirsiya me hawî li hal dî. Me got tişteke ya ku xwe çima dûr kevim. Got hevkî dûr kev got diha rind dibî got ez jî te ra têmê got. Te ra alîkariya te dik. Çünkü got min li Ewkê xwendiye got min li Amerîkayê xwendibû wî vira xwendibû wê Pennsylvania xwendibû. Got tu hevkî dûr kevî rind dikê got ez jî têmê got wê derê karê bikinê got ez te got. Ne ez hatim İngiltereyê min got ez yani berê berê hatinê te re evekê biwê me cîka. Pê wî re ez daha fazla tirsiyam çûm cem wî hevalê xwe. Ew ê ku hînê newiye bakan yani wo wextan de gerê biwî bakan. Bûye milletvekili hema hîn newiye bakan. Çûm cem wî Min ra got ku keniya got ku sêka ku ez veqasî te ra duyemê ku bes e êndî kurmancî kelaman kelaman me wê stranan me wê kurmancî melîs kurmancî qezî meke me ra xwe Li ciyê karê we wextê ku gazîno ya jî qehwexana we we kilamê kurdî digotin ya jî kurdayatî hebû. Kurdiyatî tenê min digot, wê divar tune û ser ev. Yani min kilam digotin, xwe xwe re min kilam digotin. Min İlyas Salman re kurmancî kilam digot mesela İlyas Salman cem de şixuliya. Ew cem de navdarên gelek navdarên Tirka ku em dizanin û nas dikin aniha û gelek jî navdar in filmçêker û muzîsyen û giş evana hemû li ba te dihatin û diçûn û danûstendinê we hebûn ne werê. Lê çi ew cem cem dixewtiyan, cem dişixuliyan. Kurdayatiya te jî zanîbûn. Dizanî hûn tabii me cem û ava ku me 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 leq dikirin, mexsere dikirin, hênî dikirin, ez kurmancî min kilam digotin. Min govend digirt, mendîl mendîl digirt dilîstim. Ji beya bû bela serê te. Sonra ew resiz dibûn yani wî ew ki min re war got paşê bû bakan, bû adalet bakanî, bû çalışma bakanî bû. Min re got ku got me te re hezar carî gotiye ku va vayan va tiştê ku tu dikê propaganda ye meke. Ha hînê me fam kir ku ha dêmakê ku ez zimanê xwe qezî dikim diye, kültüra xwe hez dikim diye, însanê xwe hez dikim diye, lomanê vana war dikim. Yani vana naxwazin ku ev bikim, yani qezî bikim. Vana naxwazin ku kurmancî bivînisim. Kurdayatî dikir li Stenbolê. Herê. On paşê ez hatim hatim İngiltere, hatim İngiltere me de İngiltere hez nekir fazla. Çünkü ez ku hatim İngiltere me her tiştê xwe firt. Yani tenê araba ma, bel vî gazinosi ma. Min ev şunê xwe xaniyê maniyê xwe çi kuhê dane kirê. Dukan min dane kirê, ev emlak ofîslerê dane kirê, xanî dane kirê, mal dane kirê. Malê xwe li Stenbolê hişt û tu hat Hişt malê min malê xwe çê bikirina, era ku te çê bikirina, ev tiştana te çê bikirina, te wê wextê 5-6 milyon dolaran te çê nedikir. Dikarim texmîn bikim. Ama min çi kuhê be 300 hezar dolarî min çi kuhê fir. Tenê araba Mercedes ku Renault araba ma li min me ew nefirtin. Min kirine garaja hevalekî xwe. Baş e te İngiltere'ye hez nekir. Me İngiltere hez nekir. Çünkü çima hez nekir? İngiltere ez pir güvenmişim merê xwe bûm, pir güvenmişim insanê xwe bûm. Perê ku min xwe re girt çû da cem wan. Her kitabê wan jî heqlî olarak kotî kotî ew kirin, kotî arcamiş kirin. Ew me û me got ku na vadara şuna min ne. Çünkü ez dixwazim ku zarê xwe rêz bikim, zarê xwe gir bikim, zarê xwe bidim mektewan, zarê min li cem va miletê aha. Ew navî. Ez raw min sefa darê min hatim Amerîkayê. Vîza min hew. Kijan sal bû tu hat Amerîkayê? 1992 yan sala sala wê salê bû dorma pêşin. Ez hatim li Georgiayê, li Georgiayê min merîk dî. Min got ku tu min re alîkariya min dike ez eceba min bîstiye ku tu alîkariya milet dike, xelkê dike. Min bike legal yani evekê min re bigirî, green cardê min re bigirî. Ev alîkariya min wî kir. Herê paşê ew ortaxê min ê evekê Tirkiye hat. Ew ê ew doktor, ew doktorê evekê doktorê Zarê Mesut Yılmaz dorê Zarê Turgut Özal. Hat Amerikayê min. Me got em benzîn şuna benzînê vekinê, şuna evekê vekinê. 20 sal îna bike mal mala me 20 sal ma 20 salê şunda jina mes jina Mesut Yılmaz telefon kir vê re mala me re telefona me da wan got ku were te dişîninê vanê devlet devlet hastanesiye de bûya başekî. Ew ortaxê min mükafat landırmış kirin yani çûne Tirkiyê bû ewek bû başekim li devlet hastanesiye li ewekê li Vanê emeklî bû hînê jî xweş e 94 salê niye. Ewe çi Me jî êndî me jî êndî li ewekê li Georgiayê li Atlantayê Home Depot heye li vê dere mağazake mezin e gire wê ez girtim kirime wê derê û ku kirime wê mağazayê wê mağazayê jî evik min re alîkariya me kir. Hevalê wî ortaxê min doktor û ev jî. Bavê xwe zemanekî li Tirkiyê Cumhurbaşkanî wî ye Cevdet Sunay digotin em nayê bîra min tabî ew nayê bîra min. Wextê ku hûn çûn Amerîka li wir destpêkê de dora te gelek Kurd hebûn, dora we gelek Kurd hebûn. Na na serev tune bûn, serev tune bû êk hebû navê xwe nav ewik bû. Paşê paşê min nas kirin, paşê hatin min nas kirin Kurdê Haymanayê, Kurdê Qonyayê, Kurdê wan deran hatin Kurdê İç Anadolu bölgesi hatin min nas kirin paşê paşê da ez ku nediçûme xwezgîniyê Tirkan navê min êndî kirine evek Kurd ayrımcı bilmem çi ez nediçûm ser nediçûm Cumhuriyet hayata xwe da neçûme ne Cumhuriyet bayramı ne hem kara min pirre zamanê min tune hem jî ez naxwazim herim ez çi ku serê karê xwe dikim ez hatime ku va imkanana hene va fırsetana hene zarê xwe mezin bidim zarê xwe ji mekteban mezin bikim ez natme vê dera eğlencê ez natme vira bilîzim ez natme lîst ku bilîzim lîstka xwe dilîzim ez kurdim lîstka xwe dilîzim çi îşê me yê lîstka baş qesîn re. Belê rast rast. Baş ev ez ez zanim ku wextê me re di her welatekî din ji xwe me re bi ziman dest pê dike û dixwazin me re bixwîne ez zanim ez texmîn dikim ku destpêkê di xwendin û ziman û tiştê wa ev fikra em werin ser vê Kurdistana biçûk ev fikra vê Kurdistana biçûk ev ciyê geliya Napa çawa dest pê kir ya jî piştî çend sala dest pê kir piştî çend sala ku li Amerîka man dest pê kir. Herê nika ku em hatine evekê nika şunda disa terime terime Atlantayê çi ku me ev deran nûçikekî xilas kima bê me evekê bê me vê deran. Li Atlantayê em çi ku hê ketine mektebê. Xanima min çû aşçîlik okuliyê, diwên aşçîlik okulê. Li Georgiayê, Atlantayê. Ez çûme ESL lîse diploma, boy lîse diplomasiyê çi ku li vê dera diplomasî tune lîse heye, tenê lîse ye. Êkî Tirk, profesorekî Tirk, însanekî baş bû, ta jina xwe jî doktor bû. Ez şeş man geometri, bayağı kesirler, sosyal bilgiler, bilmem çi falan ez hükrim. Her şev min re uğraşmıştın jin û mêr. Ez hazır kirim boy lise diplomasiyê. Ez ketim îmtihanan min lise diplomasî girt li Amerîkayê, li Georgia Atlantayê. Tam şeş salan, pênc salan sürmüş kir ev, devam kir. Çiko min ser ev bayağı kesirler nizanim ku ez çi ye. Sosyal bilgiler çi ye nizanim. Matematik çi ye, geometri çi ye ez nizanim. Min ne ev ne tenê ma Atatürk'ü kir ya bavê wî kî ye, diya wî kî ye. Neticede min diploma hat. Li Tirkî jê re viya tu hat li Amerîka xwend. Herê. Erê. 37 salê nû. 11 salî jê re viya tu 37 salî hat li Amerîka. Xanima min evik xilas kir, aşçilik okulê xilas kir, bû aşçî, aşçî başî. Xwarin pêj jê xwarin çêkirin. Herê, xwarin çêkirin, herê. Ez min lîse xilas kir, hatim. Ondan sonra lawkê lay min lîse evkê wê derê lîse xilas kir lay min jî telvi min. Her du qîzikê min, her du qîzikê min jî min girt ranîn li vê dera, li vê dera lîse. Xilas kirin. Dera ku, dera Kaliforniya, wê dera ku. Hatine Kaliforniyayê. 1991 de hatine Kaliforniya. Hema ku hînî natûne hînê ku natûne Kaliforniyayê, ez hatim Kaliforniyayê min ew girt. 1999 de hatim berê xanî girt. Berê şûn girt xwe re. Yani cî girt ku em bêcî newinê vê dera. Hatime li hember Appleê şuna kaya nav Apple e gilora bîna xwe gilora Apple ba kompûterê ya ba kompûter şuna wan. Hînê wê wextê baxçe û ew dera baxçê qeysiyan bû. Baxçekî mezin û gir bû. Tam li hember wî min apartmanek girt. Apartmanê de dew du tane dayre hebûn. Ortê de hawuz e û kirêciyê xwe hebûn. Ev dera me kiriya çiko kiriya tenê 150 dolar 150 hezar dolar min dayê 640 hezar dolarî min kiriya. Ev ê din jî lon dibên lon yanê hêdî ew ke. Zarê min li wê derê çûn üniversitê min şandin üniversitê em çikoyê di wê apartmanê de sikin yanê heta înî heta înî 2002yan. Zaran üniversite xilas kirin, mestra xwe girtin, du tane biyolojîst, êk saykolojîst xilas kirin, zewciyan, zar malê çoricxê habûn, nika hînê jî li wê ne lê Silikon Valley ne, apartman jî li wê ye, hema di apartmanê de rûnanin. Zar nika başka şûnan rûdinin, apartman jî di kirê de ye, a wê derê em sikin yanê. 2002yan da min va çiya girt, Kaliforniya. Va çiya girt, me ko çiya girt hema wê mhey. Ma zivistana ma zivistana pêşin û va da girt kelem bû. Her kes ew kir naxwast ku bigirim. Badra çiyaya gotin, badar tawî navî gotin. Paşê min bavê xwe anî ji evekî ji memleket, ji welat. Bavê min hat sêke bu ev jî wî jî hez nekir. Kî ku tê hez nakerê, kî ku divê badra çiyaya, badra çiyaya. Ya bên badra çiyaya ama badra nepaye. Nika badra badra yani konuma xwe vaye. Yani badra çiyaya tamam. Yani ev çiyê nenim ku bütün ne çıka ünlü ku hene çıka milyarder hene çıka zengin hene li ser çiyê ne. Belê, belê. Paşê min badra girt her kes ew kat suka. Destpêkê kesekî begem nekir, kesekî jê hez nekir. Na, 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 na. Hata xudî bile xudiyê ku firti min. Xudiyê ku firti min Emana wêneya dibînin, erê belê. Hember çiyê resim kişandibû, fotoğraf kişandibû, birû dew qezatê gotibû ku min va çiya 1950 de girtibû ku ez aha bikim tam 6 salî ez uğraşmış min nekuya bikim êkî Kurd hatiye êkî Kurd hatiye hatiye bê bela. Dew qezatê ew qezate hînê li viraya qezate dibê re dibê nepa valê. Nepa valê. Ya ew qezate hînê li viraya. E baş e ka îca ji me re hinekî behs bike te çiya kirî û pir mezin. Min çiya kirî min heft salan di çiyê de vira raketim bi der radiketim nav kelemê de radiketim. Kulübeke xwe ya çûçik çêkir û wer qicik hînê resmê xwe min re hene. Yani du metran da. 2 metre û 3 metre, 3 metre re 2 metre min çêkiribû. Wê de de radiketim. Yek jî min ewek maxara çêkiribû bin herdê de min nana avê xwe jî dikirin wê maxarê çunku elektrîk tune, tawa tune, rê tune. Li wê derê sar diskiniya. Destpêkê keko destpêkê tu xanima xwe tenê bû ne werê? Na xanima min tune bû. Xanima min xanima min tu şêf bû. Xanima min dişixulya li ewekê li Silikon Vadîsiyê dişixulya cem wê apartmanê me. Ha te bi xwe dest pê kir dest pê kir. Min bi xwe dest pê heft salan. Heft salan min bi xwe dest pê kir. Heft salan şunda min ku xanî çêkir min heft salê de şunda min ku kelem biriya min kelem biriya heft salê de şunda ez ez Googleê de di hewa de ez yaxalamiş kirim evekê devletê. Got got ez çûm belediye belediye bana me kir tabi got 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 li vira çi dikê? Got li vê vê araziya çi dikê? Nika kompîter li piyê wî ye tabî. Min got ez min got ji Georgia Atlantê hatim bêkar û bêîş bûm. Xwe re îş îş ew dikim, karê ew dikim, çê dikim. Got na got gerekê tu got îzinê bigirî tu got tu îzin negirtiye te qelem vekiriye got çend sal e tu got sêke va got heft salan pêş de ye va jî nika ye got ew ku resim di kompîter de bi erikê de min nîşan dan. Bilgisayar nîşan dan. Resim ku min nîşan dan min jî ya xwedê şerm kir yanî çunku min ser ev îzin negirtiye hema ku hey min çima min îzin negirt. Êkî Amerîkalî li vira û êkî kokim û 93 saleyî û ew jî weke min şerabçî û li bêdera şerab çê dikirin. Got ku me got kesekî got îzin negirtiye got. Sera got me kesekî îzin negirtiye got. En merê zengîn milyarder trilyoner bîle li vê dera got îzin negirtiye got guna me çêkirine got. Qeb got ewek bike got here tu got bibir xwe re min çû min xizar girt. Xizarek li ewekê girt li mağazeyê Dikişînim şenikum bişxulînim. Her dikişînim şenikum bişxulînim. En sonunda çûm min tabi cîranekî xwe min got ku yew min got van bi xizara min girtiye. Vanê ez şenikum bişxulînim. Va qey hema yek tek dolimkê. Çerko kişan şixuliya xanima min jî cem min û wer kire taq taq keniya. Yani yani ez çend nika banîştana tu çima dikiye yani tu Evet, rast. Neyse işte ceza meza danım min evik danım min avukat pêgirt. En sonunda me kazanç kir. En sonunda me kazanç kir. Bunê legal şarapxana, bunê legal fabrika sahibi lavekê li Napay. Ev şuna ku wî merî go me îzin negirtiye me sera go me müracat nekiriye ta sed salî pêş de go me çêkirine go. Tu jî ey ne weke me çêke go ew jî çû dilovaniya xwe çû ser heqiyê şuna wî hatin şuna wî hate firtin milyarek û 380 milyon dolarî hate firtin du salan pêş de milyarek û 380 hezarî yani ji şuna me jî qubitir e. Baş e me li ser Kurdistana te ya biçûk ya we ya biçûk me gelek agahdarî xwendin û gelek şîrove û ev fikra ku tu ji Kurdistanê dar û beran bîne tu zeytûna bîne yani te kengî dest pê kir û piçekî ji me behs bike zeytûnê Efrînê û te ji bajar bi bajar anî te kevrê Mêrdînê anîne te kevrê Diyarbekirê anîne te rê ava kirine, te kanî ava kirine. Ez dixwazim tu hinekî behsa naveroka vê Kurdistana biçûk bike. Ji ber ku dinivîsîn Welcome to Kurdistan. Ez neşa nexşa Kurdistanê heyî, bajarê Kurdistanê. Ji me hinekî behs bike, behsa rêyê wê bike, kaniyê wê bike, zeviyê wê bike, navê wan çi ne, çima. Balkêş bo me. Spas. Ez berî pêş me av ew kir, me av av avê me got bibînim li vê dera tabî. Me av dî, sondaj lê xist. Paşê pê wê ra gol heye, gola me heye. Ji golê min ew bi motoran av dikişand kir golê qicik çêkirin di rûndirê birda. Pê wê ra min dor dor ew kir fens diwên. Va têlê rû diwên fens. Min hîna mika ku nêzîkî 3800 tane dîrek çêkirin bêton dîrek. Ser li Amerîkayê ev dîregana tunin. Xêlek tişt hene li vê dera ser li Amerîkayê tunin. Mesela ev dîregana ser li Amerîkayê tunin ev min çêkirine. Tenê li Amerîkayê min çêkirine. Dîrek dora dora fensê yanê peskûvî, geyik ew horç, gur nekevî eraziyê diye. Dor komple olduğu gibi dora eraziyê ew 4 sal. Tenê 4 sal bê dewam kir. Pê wê re pê wê re ku me av anî me ku fens kir pê wê re min rê çê kir. Min rê 40 kîlometre min rê çê kiriye. 40 kîlometre rê heye bi tevir û bêran min çê kiriye. Wexta wê rê rêyan re êndî xanima me hat Dewamlî cem min sikiniya alîkariya min kir wê jî telv min çê dikir. Pê wê re min xanî çê kir. Xanî ku min çê kir êndî em komple taşin mîşi vira bûnê. Pê wê re ez çûm welat min got êndî zeman e min got çûm welat min Tu tuyê hişk top kirin li ser tuyan tuyê hişk top kirin çû min çiyê çiyayê Kurdistanê çû min çiyayê Dêsim çiyayê Vanê çiyayê Bîngolê çiyayê Gêxiyê çiyayê Xulxulê me her toxim tu anî her to toximê kinkorê me anî toximê kelengan anî toximê gûlikê anî sipingê anî her tişt me anî avita eraziyê her derê me avitiyê. Paşê min dendikê sêvê anîn. Yê herman hevalê min ji min re şandin. Min her tiştê vê dera Yani her bajarê her herêmê Kurdistanê ji her bajarê Kurdistanê tiştê ku nebat û gîha û pincar û dar û ber û tiştê ku lê şîn dibin te bi hewakî anî Kaliforniya. Herê. Min ku danîn pê pê danîn re ez çûm UC Davisê ye virka tenê 20 kîlometre ye li firja ji me ji me dûr e 20 kîlometre. Min ku va dera çê dikir diçûm baştemîş üniversiteyê kir. Me agriculture agronomî xwend. 24 man jî şer çûm wê derê min evik jî hû kir. Tirî çer aşî diwî, dar çer gir diwî. Zeytun rûnê zeytûnê çer çêdiwî, zeytûn çer çêdiwî. Me ev jî yani zanîna ser cotyariyê û xwendina ser cotkariyê herê xwendina ji min pir nêzik e. Ji min pir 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 nêzik e. Tenê 20 kîlometre ye. Ondan sonra tabii millet ku vê dema jî ku ev milletê ku digotin ya va dera tawan navî va dera navî va dera çiya ye va dera nizam çi ye çer ye nika ev millet ev millet turist olarak tê. Tê şeraba xwe li xwe, tê malê xwe li xwe, aştiya xwe li xwe, qewaltiya xwe li xwe tere. Ya. Ez zanim ku muzeyek we heye, tu karî behsa muzeyê bike? Erê, muzeya xwe heye, muze evekê rûndirî muzê da semer, semerê evekê pala, palan digotin, semerê qatiran yê hestan. Ew ji Amedê hatiye. Zîn, zîn ji Bitlisê hatiye. Kursî min li vira çêkirine. Sênî sênî û fere û fol ji mala me hatine ji conagê ji xolxolê û gêxiyê hatine. Heval her sal tişt tînin vê dera her sal ji rojhelatê kin ji hatine ji rojhelatê rojavayê tiştên ji başûr tiştên yani ji her derê êdî tînî kî ku tê ji ji Îranê ji awêke kutî tên kutî nika min de awêke de tî demê Belê. Yê min ji Kurdistanê hatine, pisînka min ji Kurdistanê hatiye, hespê min ji wê hatine. Heşta Wanê dizanim heye belê. Rihayê hatiye. Wan Başe Te got ku te gelek wek te av aniye kanî hene gelek kanî hene ji ber ku geliyek pir mezin e neserî nebinî te got navê kaniya navê jinayê ew fikir ji ku hat? Navê kaniyan navê kaniyan nêzîka 120 tane kanî hewin me şewat îsal me şewat rawirt Nêzîka şeş tane kaniyê me şewitiyan, şeş tane kanî şewitiyan, ew boriyê xwe şewitiyan, ew kî bin herdê. PVC. Nika wan teze dikinê, me hemen hemen baş kiriye, hemen hemen baş kiriye. Navê kaniyan çi heye? Navê jinê Kurdan in. Mesela kaniya kaniya Elê, kaniya Şerê, kaniya Asê. Çima? Kaniya Gulê. Çi ku gundê me ku ez gir bûmê. Çima navê jina? Çima navê kaniya navê jina? Çi jin jin diderî jin yani doğuruyor. Jin doğuruyor. Jin ne doğuruyor? Jin bizi doğuruyor. Torunlarımızı doğuruyor. Çocuklarımızı doğuruyor. Bizi doğuran yani jinin. Jin, jin kaniya jiyanê. Kaniya jiyanê ye jin. Lomanê navê jinan min danê. Kaniya kaniya her ser min navik niştiye ser hev. Kî ku tê vê dera ji rojhelatê, ji rojavayê. Ji Bakur ji Başûr ji wan dipirsim. Nika merê wer tê vira ku mesela CEO ya CEO ya YouTubeê CEO ya Googleê da berê da kiriye. Googleê da CEO ya Googleê ne pardon ya Twitterê. Vana Kurd in. Ez ji wan dipirsim divê me ku navê dapîra te çi ye? Navê Tu nava jî kom dike. Nava jî kom dikim ya navê wan navê Baş navê ew rêye ku te bi destê xwe bi keda destê xwe we çêkirine navê riyê we jî navê navdarên Kurdan kesayetên Kurdistanî ne. Erê Kurdistanî em di anha video ji dibînin ew ji ku tê wextê ku turîst tên wextê lêpirsînê dikin nirîna wan çi çi dibêjin? Çima navê Kurdî, navê kaniyê, kaniya navê jinayê, navê rê, navê kesayetên Kurdin. Nirinê wan çi ye? Reaksiyona wan çawa ye? Ya jî her turîstên ku her yek ji welatekî nirîna wan çawa ye? Nika ku turîstê vê dera, turîst tê vira tabi turîst ji min dipirsî gagon turîst turîstê zengîn tê, turîstê zengîn ew kê dixwazî, turê dixwazî, tur. Divê tu me ra biger, me ra bivê. Yani me ra bivê va kî ye, va kî ye, va kî ye. Tu rê bi guide, tu ji wan re behs bikî. Herê, yani guide, guide dibên, guide, yani pêşîgar, pêşîgar, yani rehber. Ez ku pêşiya wan dikevim, wan re ku divêm, divêm ku vê dera divêm pir nav hene. Yani nêzika 100 tane nav hene, 200 tane nav hene. Ez çi tek tek wera Nevê me hûn ew keye li şuna ku hûn radikevin li vera şuna raketinê jî heye wek otel. Yani hotela we jî heye. Herê. Wê derê hûn raketin serê kin. Serê dikin tabî doktora radin li ser qewaltiyê ser evekê serê kirine xwendine. Kî xwendiye mesela Tahir Elçî xwendiye. Mesela Ay Vedat Aydın xwendiye, nizam kî xwendiye, ew xwendiye, Seyid Rıza xwendiye, Şix Said xwendiye. Ew ku xwendiye niviskiriye çi qastî divê acımasız, çi qastî kotî kirine divê. Rast e. Dixwazim li vir tiştekî tê parantezeke têxim nav di vîdeoyekê de min temaşe kir di Facebooka te de li wir yekî Tirk kamera digire û behs dike dibêje çima navê Tahir Elçî û ji ev ji bi Tirkî dibêje dibe ev jî ku hatî çima Tahir Elçî ya jî çima Musa Enter tu jî dibêje ku wextê ku turîst tên wextê mêvan tên temaşe dikin navê Musa Enter dibînin wextê vedigerin otelê navî li înternetê dinerin ku çima kî yê ji ku yê çima zilm lê bûyî çawa hatî kuştin nerîna wan li ser çêdibi pir muhîm e tu jî veya dibêje reaksiyonê we re çêdibin ji turîsta. Ev got Nika ku wî min ra ku wer got aslında wî derek wê derê biryoya nekiriyê. Yani tiştê en önemli biryoya. Min vê re got ku min ra berê pêşî got ku got tu milliyetçî ninî wan nego. Cemê jî bi xwe kurmanc e. Yani got ku ez profesörüm got, got ez filozofim got profesörüm. Got got tu milliyetçî ninî wan nego. Min got ku Min vê re min vê re ha got. Min got ku min got milliyetçî çi ye? Milliyetçî di lîteratûra min re min got milliyetçî dibên ku kî ku xwe Milliyetçî yanî neteweperest. Kî ku xwe kî ku xwe înkar bikerî kî ku xwe înkar bikerî kî ku miletê xwe însanê xwe miletê xwe geçmişa xwe înkar bikerî bir başka geçmişê re ku bigirî wî ku weke te min got weke te min got mesela tu kurmancî tu kurdî hema tu baş Başka milletî min got tu divê ku divê tenê İslamiyet heye Kurd tune. Min got toyê wer divî çer toyê wer divî. Berê Kurd e min got berê gerek tu Kurdî çi got berê ku divê Kurd berê Kurdistan hînê biwê İslamiyet. Kes İslamiyeta te re evek nake ku min got kes te re naye ku me ve İslam me ve Êzdî me ve Alevî me ve evek çi divî bibê ama berê gerekê tu Kurdîtiya xwe ev qebûl bikey. Min got aslında milliyetçî tu yî min got ez ne min got. Çiko min got şeker min got. Min got ew min got Michael Jackson min got hew şarkıcı min got tam çar doluman tam çar doluman ama çar doluman emeliyat bû. Yani zencîtiya xwe qapan karî bi wî sîs yani bi wî spî diye. Bütün ser mezarê tenê zencî hûn. Yani xwe inkar meke min got. Tu çî sa ewî min got. Ê min min kurmancî bîl kiriye, nizam min çi kiriye, nizam çi kiriye. Wî ev dera biriye nekiriye ev dera. Nika. Yani ez her türlü milletê vê dere ez fazla jî ya wek nakim. Video çêkir, video Reaksiyonên turîsta çawa ne mesela em bêjin turîstên Reaksiyonê turîstan hînê de hînê de hînê de hînê de heyata xwe de me hînê de ömrê xwe de 20 sala li vira me dew 8 sala li vira me mesela nediye ku yek yek reaksiyona xwe kotî biye. Çi ku ser kundan bi dil û can ji Kurdan hez dikin, bi dil û can Kurdan ewik dikin, sport dikin bi ku dil û canan. Ser hev digerin têne têne otelê tên nanê xwe dixwin ava xwe dixwin wer mütesir dibin wer ewik dibin xemgîn dibin ewik dibin ku dibên Kurd kirin. Kesê ku tên mesela bi grup tên ya serbixwe tên ya mesela bi rêya şîrketa tên ya jî cûr be cûr tên çawa ji ku dibihîsin ji ku dibînin ku ev ev Kurdistana biçûk heye ev geliya Napa. Nika li Napa Valley êkî ku me nas neke tune. Êkî ku 375 tane ew hene şarabxane hene. Ê pirê ünlü jî hene. Mesela ewekê Robin Williams şina xwe heye, Oprah Winfrey şina xwe heye, Madonna şina xwe heye. Xwe min ew bipirsiyane ew jî li nêzî we ne were. Tabii ciranê me ne çi ku ê ciranê me ne. Têkiliyê we bi hev dore. Ya ciranê me ne bêkin tabii. Oprah Winfrey Oprah Winfrey xaniye xwe tam li paş me ye, tam li paş çiyayê me ye. Keviya keviya çiyayê me yani em em tam tam cîran ne yani. Tam cîran. Têkiliyê we hene? Çi? Danûstendinê we bi hevdû re hene ya jî ew ew jî we dinasin? Wexta ku me badara me fens kiriyê ew têl örgü diwên ya me fens dora eraziyê me ku çi ew kir çevirmiş kir. Wê wextê ez vê re görüşmüşüm. Tawak jî pere min re alîkariya min kir. Çunku min çar tane komşiyê yani evkê me hene. Hududkarê me hene yê ku hudud me me her çend rojî mektûb şand min got ku ez min got me çiftixê çê dikim gerekê û jî alîkariya min bikin yani çunku piyê we jî qapan piyê we jî tê ew kirin piyê we jî qapan kirin wê wê evik da wê alîkariya da me wê evik me re yardım kir çûm cemê hata pir evik bû yani got spas dikim got te pir koparek baş kiriye got. Navdar tên ê meşhûr kesên meşhûrê Amerîka qet hatine ya jî tên ciyê we? Em yê meşhûrê ku hatine nika wela yê Tirkê Tirk Tirkiye Tirkiye tên ez kesî nas nakim mesela ra paşin ku êndî terre du ron son du sê roşin ku terre Divê ku ez şerqîcî me, ez nizam çi me, ez nas nakim ema. Ez ku nas nakim. Vê de me hêrs tê vê de me ku ez nas nakim. Hema ê ê Amerîkayê ew Sean Connery hatiye, Sean Connery miriya par ê îsal. Sean Connery hat. Xêr ji wê tên tên ew hat. James Bond. James Bond hat yani. Erê erê ew hat he. Hat min çi got zanî? Me gerand xilas kir, me qut kir, bütün erazî me gerand hat evekê hat Wayneriyê serê xwe wiha raşand go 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 that's go your country is so blind go. Yani go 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 şuna ku go tu hatî dunyayê go îna mika ku kûre go te navînî go go kûre go te navînî go te li vir çi kiriye çi nekiriye go. Ey Li ser rengên Kurdistanîbûna çiftlika te çi nerênê wî hebûn ya jî çi nerênê turîstê tenê mêvanên tenê Amerîkî hene. Li ser ku navê zeviyan bi Kurdî ye, navê bajarên Kurdistanê ye, navê kaniya bi Kurdî ye, reaksiyonê wan çawa ne? Pir jê ez dikin dibên dibên însanî ku milet dibê ku însanî ku ew ka xwe nas bikerê got pir însanê baş dibê dibê te çunku ez wan re ev bile say dikim ez wan re heft tane heşt tane bavan say dikim dibêm ek bapîrê me dibêm Ûsxan e Ûsxan zarê xwe dibêm çar tane lay xwe hewne şeş tane qîzê xwe hewne Zarê wan dibêm işte bapîrê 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 min e yani kalikê kalê kalikê min e. Ez ko ha ew dikim vê ra dibêm ew şaş ton dimînin ya divê heft tane heşt tane bavan dizanîn. Yani tiştê ha ew dikim ji ez dikim tabii ya. Li ser kesên ku tên serdana we tên ziyareta we gelek kes şîrove dikin, yorum dikin. Yorumê şîrovê pir xweş pesnê we didin. Ez karim aniha yekê bixwînim. Yek bi navê Diana Rothschild dibêje ku em bûn mêvanê we, em ji servîsa we, ji germahiya we, ji dilsoziya we têr nebûn. Penêrê xweş û xwarina xweş û hemû tişt ekolojîk, lê a herî xweş ew germahiya ku we da me, em ji niha di bêriya wê dikin û em pir spasiya we dikin. Û gelekên din jî were şîrovê pir xweş in dibêjin em wextê tên vê Kurdistana biçûk em aramiyê dibînin, em servîsek germ dibînin, em mazûbaniyek dilsoz dibînin. Her spasdar in û her dixwazin dîsa werin. Wextê ku li wir in turîst mesela hûn çi xwarinê didin wan ya jî min çend sûreta dît ku kutlikê Kurdî çê dikin bi we re. Dikarinekî behs bike ew çawa ye? Nika em tiştê ku em memnûn dibûnê li vê dera kî tê bira bê Tirk tê, Ereb tê, Kurd tê, Amerîkalî tê, Alman tê, Fransız tê, Îngilîzî tê, Çînlî tê kî ku tê vira divê ya divê çi qasî min red kir divê ne kadar divê kult ne kadar divê çok sevdim divê ku Tirk divê Tirk hîna du ne du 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 êkî go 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 Abi go kent sanki go Antalya'da go Serik'te Serik Serik diye bir yer var şunu kaviye sanki li Serik'te go kendi evimde wala xwe go sıkınyama Tirka Tirka yani ki ku te kendi evini hissediyor ew ew pir xoşa me terre. Yani ki te ki te wira wek mala xwe bi wek mala xwe dizanî mala xwe dizanî sera kesik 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 navê ku ez Yabancî me çûme şuneke der. Yani kî tê bira bê Tirk tê werê, Ereb tê werê. Baş e wextê ku mêvan tên em bêjin ev ji miletên dagirkerên Kurdistanê em bêjin Türk, Ereb, Faris wextê wek mêvan tên wextê ku mêvanên ji Ewropa ya jî yê Amerîkî wextê ku tên bi gay bi gaybûna te li hemû her çiftlikê digerin Dîmenên wan çawa ye? Yani hinek dibînin ku welatperwerî ye ya hinek jî dibînin nîjadperestî ye. Vana ji te re dibêjin, mesela Amerîkî çawa dibînin? Amerîkî dibêjin yani kurdperwerî ya nîjadperestî ye. Ku ku hemû rê û dîmenên her kes ferqî ew dikarî yek tê mesela divê ku divê Ez nizam li İstanbul Üniversitesi nizam profesörüm nizam çi me te van van va pir rinde dibê va min jê hez kiriye va ma wan newne rind bû. Ew ê ku divê ev newne rind bû ew jî kurd e mesela yani nan nav li wê diye navik li wê diye divê min ji wî hez nekir divê çima te jê hez nekir yani aja nizam ha û çer bû nizam ya o dedim. Yani her insanek farklı yorum edike. Hema min ji Amerikalı ya min ji yabancı Tayvan nebistiye seref. Ez texmîn dikim loma min pirsî min got yanî nerîna Amerîkî ya û ya yên din bawerim belkî hinekî ji hev cuda be. Ya yani serî da 99 serî da 99 car de şunda tê. Pir gelek memnun dimînî. Serî da 99. Ew ê ku ew kişî dikin yani yekî ku çi biwên de ew yek yek persent jî Waqas jî divî yani normal e. Du dew pêr mesela Türk Türk hatin Türkan go go ya go me değişik me me go me farklı go bîstiye. Gotina işte milliyetçi ye nizam çi ye me serf to yê wer nedî. Çi xwe tu însanekî başî çi xwe tu însanekî rindî. Tiştê a xoşa min terin bira bê bi xwe bibînî zanî bira bê bi xwe bibînî bi çavê xwe bibînî. Belê. Wextê ku turîst tên û mesela em bêjin zeytûnê Efrînê dixwin ya jî penêrê bizinên Kurdistanê dixwin ya jî nanê sêlê dixwin ku hûn ji wan re teze çêdikin taştê serê sibê nanê sêlê dixwin. Bala wan nakişîne ku ya jî ew înterese li ba wan çênabe ku mesela herin Efrînê ya jî mesela ew inspiration dibêjin ya ku em. Em herin zeytûnên Efrînê ku aniha li vir em herin li Efrînê bibînin ya jî em herin kevirê Mêrdînê ku aniha li vir te pê rê çêkirine em herin li Mêrdînê bibînin. Yani turîstê ku ji te re dibêjin ku em dixwazin herin Kurdistana esil, Kurdistana li cî em herin van tiştê ku te li vir ava kirî em li wir jî bibînin. Bi te bi we re parve dikin yani ew bala wan dikişîne ku em dixwazin herin Kurdistanê Kurdistanê bibînin. Hema her kes dizanî ku Kurdistan bi serê xwe nine yani bin destê bin destê dijmin de ye bin destê başqesiyan de her kes dizanî vanê. Tiştê wer fazla navên çiku min 4 salan pêş de û 5 salan pêş de grûp ku Amerîka lê min şand ewekî min şand yine Hesen Keyf bin avê de nema û şand Vanê min şandine Hesen Keyfê ne tene jin ne tene jinê Amerîka lê. Çun wê derê gelek alışverişî kirin her yekî 30,000 dolar 40,000 dolar ewik firti kiriyan cil cacim tişt kiriyan anîn. Fakat tirsiya hûn pir tirsiya hûn yani her taraf eskere divê her taraf kontrol dikin. Diku kontrol kirin tawî nekin bîle qarşı wan nebin bileka kontrol kirin ditirsin em millet. Çunku tayê wer li vira tune yani. Kes kesî kontrol ew nake yani. Tiştê wer ditirsin dizanin çunku her tiştê Amerîkalî di bilgisayarê de ye. Yani her tiştê serê bilgisayarê dikerî. Wê teqîb dikerî. Mesela ku têne cem me hînê ku natine sêre Googleê dikin Yelpê dibên ceka de Yelpê de çi heye te hînê ku te tiştek min re xwend te tiştek min xwendin da nika dêkarê dawiya wî de çi gotine wê me se torun çiftiyê re boyê wî çi gotine wê derê dixwînin wer tên. Belê her şîroveyên bi germahiyê behs dikin û her dibêjin em bêriya ku dîsa werin dikin. Yani gelek erê hem ê Amerîkî û hem jî ê wekî din şîroveyê ku min li ser rûpela we xwend giş bi erênî ne. Min ê pirsek din bikirina gelo ev dewletên ji qet tehdît an jî tiştek ji wer hatiye ku çima ala Kurdistanê li wir bax û baxçeyên Kurdistanê pez û heywan û her tiştên navên Kurdistanê kesayetên Kurdistanê li wir û nexşa Kurdistanê navê bajaran ji dewletên dagirker qet tu tehdît an tiştek ji wer hatiye? Na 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 min tayê wer nebîstiye tenê yani personal kişisel insan ku tên gagon wer fikra xwe ewik dikin ev jî zaten xwe êktaf bêlu dikin yani cardin nayin diye fazla jî ewik nakim yani min va dere min boyê ewikê ve nekiriye min boyê boyê Amerîkalî vekiriye min boyê însanê xwe vekiriye boyê Kurdan vekiriye Yani kî ku naxwazî bira neyî zaten her tiştê me vekiriye de bilgisayarê de internetê de her tiştê me heye. Ser toyê me ew tune ku Tirk Tirk de gizli saklı. Ser gizli saklı toyê ki me tune ku. Li wir e. Her tiştê me aşkar e, her tiştê me li ortaya ye. Belê ki ew nekiriye, toyê ki illegal toyê tune. Rast e, legal her tişt. Bir memlekette uymuşu yasay bana doğum, uymuşu kanuni bana doğum. Ez vatandaşı Amerika'yım ez. Her tişt legal gor Qanûnê Amerîkayê. Belê di muzeya te de yan jî li wir te kîjan heywan ji kîjan bajarê Kurdistanê anîn ya jî kîjan lawe hene ana vê gavê? Nika hesp û hesp û kerê min bi xwe nanîne. Hevalekî min hespan difiroşî, keran difiroşî li Amerîkayê. 1000 tane hesp û kerê xwe hene. Bi xwe Tirk e. Mêrik bi xwe Tirk e, jina xwe Amerîkalî ye, profesor e li ewekê li unîversîtekê dixwînî, nêv navê min nika. Wî min re anîn. Çunku ew hespan diwerê Dubayê, hespan diwe Tirkiyê, hespan diwe Almanyayê, hespan diwe Fransayê difiroşî. Hespê ewekan, hespê ku diwên yarışma hespan. Wî min re anî. Min got îla çi dixwazî? Got te re bînim, min got min re hespan weyn. Hespê Afrînê me anî anî jî me nav navê Kurdan danî ser navê hespê sur nav Tîdal e Tîdal yakışıklı yani handsome navê hespê evekê jî nav Duldul e Duldul jî bapîrê min re digotin bapîrê min ku xweş Yani te gotine Kurdî evet li her derê tu Tu datînî. Her tişt Kurdiye xwe bere, her tişt. Hespê min, hespê min ku Amerîkalî tên ji wan hez dikin. Diwên ku diwên oh my goodness how nice in nan şit. Hes sere dibêjin ku. Kurmancî qazî dikir hest fam dikerî. Kurmancî Ji xwe bilê ew bipirsiyana tu ji wan re dibêjî ku divê hûn bi Kurdî bi wan re qise bikin. Tabii xwe ez bi Kurdî bi wan ew dikim. Misafirê dûnî misafirê dûnî ji min pirsiyan gotin ku kutiyê te gotin kutiyê te got hatiye pê me got hatiye berdêrî li jêr. Em ter bikinê hundir. Min got ku min got vê re bibên ku here mal. Derd olma min vera got ew ki jinê neka bivê here mal got biskice ez yazmış kim got min ra test text bike got SMS. Min vera text yazmış kir min got ku here mal. Naza jinikê vera got here mal ku hatiye mal. Yani her bi Kurdî dibe mere ji wan bêje. Ya Kurdî gerek dike ya. Belê. E baş e te kevirê ji Mêrdînê û Amedê çawanî? Te kevir ji Mêrdînê. Erê pardon, affedersiniz. Belê. Me kevir ji Mêrdînê, Çewlîgê ji Amedê anîne. Toplam kevir li vê dera 21,000 ton kevir me ji der aniye. Aniye vê eraziya 21,000 ton. 21,000 ton. Înam dikin ku nika li vir ceme tunin li yazanê li paşiyê ne ama herhalde ku 6800 ku 6900 ton min ji ewkî ji welat anîne. Kavrê spî ji ewkî ne ji Mêrdînê ne kavrê reş ku ewik dike avê daviyê jî divê divê hêşin. Kavrikî werê ewikê divê Qereca Dağ, Qereca Dağ li ewikê li Amedê min ji wê derê anîne. Min ji wan kavran ewik kirine me qariştirma çi divê tu qariştirma? Tev li hev. Tel bi hev kirine, me tel bi hev kirine pir jî rind görüntüye ye, reş, sur. Min ew pir xweşik e, te mix çêkirî, te tev li hev kiriye te belê. Erê, min 7 kîlometre dîwar çêkiriye. Disan me bi wan kaviran min fabrîqe bînasî çêkirine, hem şerephane hem ewik. Di riyûn dirî fabrîqe bînasiye de jî min ewik çêkirine, bar. Nika jî me baştemî şewikê kir mutfaxê. Ondan sonra amfiteyatro me çêkiriye, amfiteyatro 350 tane insan rahat rûdinê ku xilas bû. Dîwarekî xwe maye, ew jî kemerlî diwî weke ewekê, weke Sûrê, weke Amedê, Sûrê Amedê. War wek wan sûran çêdikinê, ew hevkî dirêj sürmîş dike. Îna weke sal sal nîvê sürmîş dike ew. Belê. Entreya ketina hundirê çiftlika we çawa ye û naveroka wê çawa ye mesela em bêjin grûpek hat û çi qasî li wir dim çawa dikevin hundir çi qasî li wir dimînin ji bilî ku gayda tur bi gaydê wan digerîne wekî din çi faaliyet hene hînî xwarina kurdî dibin ya jî kursa kursên xwarina kurdî hene çawa ye ez dibînim ku xanima te bi turîsta re kutilka çê dikin xwarina kurdî çê dikin nan dipêjin tu karî ji me hinekî behs bikî Affedersin. Nika xanima min şêfeke baş e. Yani destê xwe xwarinpêj erê. Destê xwe pir baş e rind e boya bikî boyê megan. Kî ku nanê wê dixwe kî ku xwarina wê dixwe merê xwe re telefon dike. Wê du heftan pêş de Fransayê ji vê dera Fransayê re telefon kir diya xwe re got dibê re dibê ku dibê Anne anne divê ez dixwazim ku tu bê divê pir tiştekî zer heye tiştekî zer heye wer xweş e wer xweş e wer xweş e dixwazim te re bişînim ama vayan tenê du ron du ron da damiştiwî bozulmuştiwî kundurê çêkirî divê mesela boy kundurê çêkirî Kundurê çêkirî çi ye zanê kundurê ji bostîn kundurê zero kundurê hêşin tînî wî dikutî bi sîrê bi ewê bi rind dikutî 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 bi rûnê zeytûnê da sîrê da di şîr da Xêr ji wî pincaran pir çê dikinê pincaran Amerîka lê pincaran pir hez dikerî pincarê me. Ew ku diwênê ispanak diwênê ew ji wan pir hez dikerî. Keşkê hez dikin, pir keşkê hez dikin. Baş xwarina xwarina herema we bêhtir ya xwarina. Gelek herêmên Kurdistanê hûn çêdikin. Pirtir xweşa herêma we. 48 evik 48 dîş 48 dîş yani çeşit evik heye. Nanê evkê me hene, nanê me hene. Ê Tirkan jî heye, ê Kurmancan jî heye, yek dudu yê Ereban heye. Mesela Baba Gunuş yê Ereban e, Humus yê Ereban e. Bana jî hene. Mesela nanê sêlê nanê Kurdî ye. Nanê sêlê %100 nanê Kurdî ye. Nanê sêlê evekê jî hat kişand. BBC'ê BBC'ê nanê sêlê kişand bira me re. BBC BBC Nanê sêlê navdar e. Nanê sêlê nanê Kurdî ye. Bi rastî. Lê min di temaşe kir di Facebooka te de nanê sêlê pir populer e ne were? Pir populer e. Ya. Ya. Belê bes turîstên ku hînî ez pir meraq dikim turîstê ku hînî em bêjin pela pelpêçandinê û kutilika bûnê hene ya ji wextê ji wir derin dibêjin yes ez karim bi wê kêfxweşiyê derin hene yanî. Na ê ku miletê ku tê en fazla de miletê me kurmanc veya tirk ku tên Divên ku divên burada divên vê dera divê van derna divê eceba em jî erazîkê bigirinê divên ew şi da hema taniştim dikim ew kon ra. Emlakçiyan re emlakçî wê rê min re telefon kir got çi bûye got êndî meşînî cem me. Min got çima? Got tam got dam got dam dew 8 sala ku got millet got tê seref tenê dipirsî û tere dipirsî û tere seref kesek wî nagirî got em êndî got em hevkî em bêzar bûnê ji vî kara. Ji bo avakirina tiştekî were sal lazim in. Belê. Belê. Min zebeşê Amedê dîtin. Bostanê we jî hene ne were? Erê. Nav nav zeviyan da dajom, nav tiriyan da. Bes bi qasî Amedê mezin çêdibin? Eyna qasî wê çêdibî. Qasî. Li vê dera li vê de her tişt çêdibî her tişt her tişt wek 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 ewekê Kurdistanê tenê mûz tune mûz çênawî dara mûzê xêr ji wê welat her tişt çêdibî wekî her tişt. Zebeşê Amedê teqrîben çend kîlo ya jî pir pir mezin ya jî Wala zebeşê Amedê min nepîviyoye hemo gelek Giran e, yê pê giran giran dibî ya, yê pê giran dibî înan bike ku 20 kilo belkî dibî rehet dibî 20 kilo. Belê. Min sobeya Kurdistanê jî dît. Te got ez li ber sobê rûdinêm. Ew ya tu ji zanî sobe li Ewropa jî heye li her derê cîhanê jî hene bes tu behsa sobeya Kurdî û Kurdistanî jî turîsta re dikî? Zaten turîst ku tên ku di evêkê de dimînin di otelê de ev evêkê de yazmışkiriye di bilgisayarê de divê işte sobê de fazîsa extra money. Çünkü extra yani Ya ya. Sowe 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 dixwazî mesela extra money nizam extra money nizam çi dixwazî extra wer tiştê wer pir em gelek sowe dixwazin zivistanê sowe dixwazî. Belê, belê. Baş e, turîst wextê tên mesela em bêjin ketin hundir hemû rojê li wir in ya çawa ye mesela bi saeta ye yani naverok çawa ye? Mesela çend saeta dimînin diçin ya jî li gor grûpê tê guhertin ya jî li gor ku me re çawa konsepta wê çawa ye? Yani berî berî vê pandemîkê berî Covid 19ê berî berî turîst derî vekirî û dihatin diçûn dihatin diçûn dihatin diçûn. Hema nika valîlikê yani baş başbakanê me em baliyê valîlikê nê başbakanê me valiye. Valîlikê me re ev kişandiye kat şandine divê ku divê her du saatan du saat û nîvan da divê grûpkê bigirine hundir. Yani kes kesî re newînî. Nika du saat û nîvan tên mesela digerin li vê dera du saat û nîvê de şunda dizanin ku gerekê em henê çiku yê pêş wan ê pê wan tên. Vê re dibên by appointment. Yani telefon dike divê ku ez nehey mehey de saat du du nîvan hûn müsait in em dixwazinê ku bênê. Em serê defterê dikinê ku eğer müsait se divê were ku tu nine se divê divê rokidin were. Hema berî pandemîkê berî pandemîkê ku êkî nas dihat me êkî ünlü dihat ve êkî ünlü dihat êkî nas dihat me bi. Me bi dawul û zurnan me ew dikir. Me berdêlî derê jêrin. Min ew jî bipirsiyam ne bigota na her tişt Kurdistanî min ê bigota muzîka Kurdî jî heye. Heye tabii tabii ya tabii ya. Dawet jî li wir çêdibin ne werê? Dawet jî çêdibin. Heta înî nika me êk ya Tirkan du tane jî ya zarê me belkî dew pênc 20 25 tane jî ya Amerîkaliyan çêkiriye ya. Turîst govendê digirin? Erê erê turîst govendê digirin ya. Baş e daweta te got daweta Tirkan wextê Tirk li wan rengên Kurdistanî ku li Tirkî qedexe ne û kesk û sor û zer û spî heta bi lempê trafîkê qedexe kiribûn demekê ji bo ku rengê ala Kurdistanê bû. Ca li Kurdistana te ya biçûk wextê ku dawetê çê dikin mase û kursî û hemû dekor giş Kurdistanî ne rengê Kurdistanê ne. Ew jî dawetê dikin û govendê digirin çawa ye? Denakim, denakim. Ez fazla narim ku dawet dibî ez tême mala li wê nas kinim, li ewekî nas kinim. Li şerefanê nas kinim. Yani şîrove nakim bala wan nakşîne. Wala yani çi bibêm de wê ew kira yani kes dawî de nakerî. Her kes gelek memnun e. Ez serî hizmet em ser em ayrımê nakin. Kî kî di wî bira bibî. Yani ew ama aynî ye. Ser hizmet xizmet ama aynî ye. Amerîkî jî wextê ku tên ya jî Ewropî ew jî daweta çê dikin ya jî bi muzîka Kurdî ya Na bi muzîka xwe çê dikin ama divên ku em dixwazin divên ku em dixwazin muzîka Kurdî gudarî kinê me re ewek dikê me re alîkariya me dikê wê wextê ez dikim ya. Belê. Baş e projeyê tenî we yê pêşerojê hene tu dixwazî vê çiftika xwe bi vî rengî çawa mezintir bikî ya jî çawa berfirehtir bikî te çawa ne yê pêşerojê? Zaten proje me hînê xilas newne, hînê hînê qut newne, lomanê me hînê açılışî nekiriye. Açılışa mezin dikinê 224an da, 2024an da. Dixwazinê ku qut bikinê, xilas bikinê. Ew heye. Nemrut, Nemrut da miniatürü heye. Wan heykelan tînê li ser Nemrudê. Herê li serê çiyê ew dikinê. Ew heye hayvanat bahçesi diwên. Kurmancî wê re çi diwên hayvanat bahçesi? Baxçê heywanan e nizanim. Baxçê heywanan heye. Landscaping heye. Bahçe düzenlemesi diwên Tirkî. Ev heye. Baş baxçeyê heywanan tu dixwazî ji Kurdistanê kijan heywanan bînî ya jî? Kurdistanê ez dixwazim du tane heywanê din bînim. Êk êk ew ke bizin e bizin vê re diwên elşemî bizina elşemî suretê xwe wer wer dirêj e suretê xwe heywan tabi me re vê re gerê nevê çîrkîn ema hewer hevkî yanê lîteraturê de heywanan pir ez dikim ez lîteraturê de hevkî çîrkîn e wer suretê xwe hema ew bizina ewkê wê şîrê wê da tenê 0.9 yani 0.9% heye evek rûn. Rûn. Pir şirîkî pirê baş e. Ev li Amerîkayê tune yek êk jî mîk heye miya ku doçkê xwe ha dilerzî li paşiyê doçkê xwe girin ew mî tune yek jî ew miya tune. Ew her du tune. Ez ku şe bikim wan her don tînim. Fakat El Şemî li li ewikê tune li welatê me fazla tune El Şemî li ewikê heye li Efrînê li li Bakurê tune. Li Efrînê roj roj Rojavayê heye li Kobaniyê heye. Mebesta te li Bakurê Kurdistanê tune. Herê mebesta tune ya. Wan her dan dixwazim bînim. Nizam çer tînim işte bixarim. Bi rengekî te te çawa ev kevir anîn ew qes kevir te ji Amedê û Diyarbekirê Mêrdînê anîne ev jî bi rengekî werin ez bawerim. Belê min ê çi bigota Te negot ku ketina hundir ya entreyê çawa bû? Bi pera bû an belaş bû? Nika ketina hundir yani wek mere here Herê 30 dolarî digirinê. Ketina hundir 30 dolarî digirinê. 30 dolarî digirinê fakat vê 30 dolarî dew du çeşîtan ew kon didinê. Bi vî 30 dolarî qewaltiyê didinê, qewaltiya siwêr. Tê de sê tane penîrê me hene. Êk toraq e, êk jî li ewikê çûye li van van penîriyê çûye êk jî li wê çûye ama wek Navê wan bi Kurdî navê navê xwarina we jî bi Kurdî ye. Kurdî ye, çikoyê bi Kurdî ye. Menüya me çikoyê bi Kurdî ye. Ya mesela zeytûnê Efrînê, zeytûnê Mêrdîn Xirxal, nizam çikoyê bi Kurdî ye navê xwe. Toraq, çurtan yani tiştê çikoyê tavkê me çê bi Kurdî ne. Belê. Ya. Min ê çi bigota te te behsa Sean Connery kir te go James Bond te go hatibû û bîştera negot ku gelek dibêjin tu dişibi JR JRê Dallasê. Na na Min got ku turîst wextê te ji te nabêjin tu dişibi JR te jî kala bêje behs bikin kî. Nika turîst turîst min re navên ku tu li Wanê çûyî Wanê çûyî li JR çûyî nizam çi çûyî. Êk du hat min re got li Havyar çûyî êkî Meksîkalî artîst sînema artîst got li Havyar çûyî. Belê. Tirk Tirk min re war got. İnsanê me insanê me min re divê nika li Tirkiye û mêjî digotin tu li Arîf Sax çûyî rokê li ewekê li mîtîngê mîtînga CHP de ez ez hembêz kirim danê min ser serê xwe û girtim çûm ya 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 şa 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 Arîf Sax çok yaşa gotin tu li wî çûyî. Yani ama Amerikalı tayê war navên ser navên ku tu li Wanê çûyî Amerikalı divê tu li Kurdan tu Kurdî divên. Belê belê. Ew dibêje tu Kurda çûye. Ya. Baş e. Tiştekî ku tu ku min ji bîra kir ku ez bipirsim li ser vê projeya xwe li ser vê giliya napa û ku te ji sifrê de bi destê xwe bi xwedana eniya xwe te ava kiriye û bi hestên Kurdistanî tu hem ticaretê dike hem kurdeyatiyê dike bi rastî ez te pîroz dikim. Gelekî gelekî xweş e ku tu kurdeyatiyê dike bê ku ew negatîvbûna siyaset siya siyasetê li ser be. Tu tenê dibêjî ku ez Kurd im, ez Kurdistanî me, ez dîroka xwe, çanda xwe, zimanê xwe dixwazim biparêzim û te ji hemû hawîrdorê welatê xwe te ji bostana bigir, ji ji heywana bigir, ji kevira bigir, ji navê kesayeta bigir, navê jinan bigir te hemû li ciyekî kom kiriye. Bi rastî ciyekê xweşiyê dilê me ro germ dike wek ku turîsta jî gotiye mere tê serdanê aram dibe, dilxweş dibe. Bi xwarina Kurdî, bi xwarina ekolojîk, şîrê bizinên Kurdî, şîrê mihên Kurdî xweş me dixwaze dîsa werin. Ez bi rastî ji dil û can wek Kurdistaniyek ku ku dibêjin ya tu te dîroka me tu bi Amerîkiya didi naskirin, tu bi hawîrdorê cîhanê didi naskirin, bi ser înternetê û xelkê ku tên dibînin li ser Kurdistanê dixwînin, lêkolîna dikin, heta diherin Kurdistanê jî dibînin. Ez ji dil û can te pîroz dikim û ciyê kêfxweşiyê ye ez hêvîdar im ku ev pandemiya korona biqede ku em bi rengekî em jî bixwazin werin bi çavê xwe bibînin, xwarina wenî xweş ya Kurdistanî bixwînin, di wan rê Kurdistanê de bimeşin ku dibêje milê rastê Tahir Elçî, milê çepê Seyid Riza li wir her navê zeviyan, navê çiyan bi Kurdî em wir bibînin bi çavê xwe. Wê hestê bijîn û bibin mêvanê we. Ez gelek spasiya te dikim û te û malbata te, xanima te pîroz dikim. Ji bo vê keda we, ji bo xwêdana aniya we, ji bo vê xizmeta we, ji bo kurdeyatiyê. Ez spasiya te dikim. Tiştekî ku tu dixwazî bêjî ji bo temaşevanê me kerem bike. Wela ez jî gelek spas ji boy nastiya we, boy qezîkirina we, boy programa we gelek gelek baş bû. Ez ji Kurdan ji wanê dixwazim divêm bibin yek, bibin yek, bibin yek. Ya duduyan jî özellikle boy boy gencan divêm, boy tezeyan divêm. Kurmanciyê bîr mekin, kurmanciya xwe qezî kin. Mewên ku ez qicik û me hatime Sembolê, ez nikarim qezî nakim. Ziman ez ez neh salan nî hûn derketim. Ez qezî dikim, tu çima qezî nekê, tu çima tu navê tu Kurdî qezî nekê. 2024an veya 2025an da me ku vadra baş kir, vadra ku me xilas kir, me ku qut kir, dixwazim ku scholarshipê bi Kurdê zarê Kurdan dim. Eğer ku ewka min xwestina min ku zarê Kurdan kurmancî dizanin ez scholarshipê didiyê me. Kurmancî ku qezî nakin, ku zimanê xwe qezî nakin, zazakî qezî nakin, kurdî qezî nakin, ez kur ewekê nadim wala scholarshipê nadim. Her îmkanê firsat de jî didim wan şuna me jî bira rakevin, bira üniversite 3-4 tane üniversite jî dora min in, en üniversiteyê bane yani alîkariya wan jî dikim. Yani zarê nika tornê min kerîk Alman in, kerîk Amerîkî ne, bûka min Amerîkalî ye, zavayê min Alman e. Lê tornê min ku şev min re telefon dikin, divên bapîr şev baş, bapîr roj baş, tornê min dizanin, şeş tane tornê min hene. Vana qezî dikin, Ba tu çer tu hatî ji memleketê xwe tu kurmancî tu rûyên dirî cem diya te kurmanc, bavê te kurmanc. Tu çer tu qezî neke ez şerm dikim tiştê wer. Ez wan re divê mê çi ye zimanê xwe qezî kin. Zimanê xwe bermedin, kültüra xwe bermedin. Yani tenê wê dixwazim, wekî toy naxwazim. Wala tu nimûneyek xweş e ku tu hem bi kurdiya xwe hem bi Kurdistan kurdeyatiya xwe û li diaspora li aliyê dinî dinyê te ziman û kultur û çand û dîrok û hemû bi xwe re biriyê wir li wir ava kiriyê û pêşkeş dikî ciyê kêfxweşiyê yê bi rastî nimûneyek pir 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 xweş e. Her mala te ava. Dil dixwast ez bi xanima te jî re hinek sohbet bikim li ser xizmeta wê, li ser nanpêjiya wê xweş ku ku ew xas pesnê wê didin dibêjin nanê sêlê li Geliya Napa li Kurdistana biçûk Lidl Kurdistan gelek şîrove min xwendin li ser pir xweşa min çû min dixwast ez pir jî qise bikim lê herhalde wextê wê tune bû. Ez pir silav û rêz jê re dişînim û hembêzek pir mezin ji Kurdistanê jê re dişînim ji vira ji Çarpel Medya û mala te ava ji bo ku te destê sibê berbanga sibê tu ji xewa şêrîn rabû tu bû mêvanê bernameya me Dengê Diaspora ez gelek dilşad im li ser navê Çarpel Medya jî gelek gelek spasiya te dikim her mala te ava bi û di karê te de qewet bi ji te re karekî pir pîroz û pir mezin e. Qewet bi ji we re û ez serkeftinê ji we re dixwazim. Gelekî spas û her mal ava be. Zor spas ez jî gelekî gelekî memnûn bûm. Ez gelekî dilxweş bûm. Tanış ew piya we nas nasbûna we bimîne xêrê xweşî. Gelekî spas, gelekî spas. Sağ Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Mêvanê me yê îro Mehmet Sidiq Torun bû. Em li Kaliforniya li Amerîka bûn. Li wir li geliyê Napa em li ser Kurdistana biçûk ku mêvanê me Mehmet Sidiq Torun bi xwe û malbata xwe ava kiriye navê ciyekî çiftlikek pir mezin bi kultura Kurdî, bi çanda Kurdî, bi navê Kurdistanê, bi rengê Kurdistanê ji hawîrdorê cîhanê turîst diherin wir û lê temaşe dikin, lê dimînin, lê dijîn, li ser Kurdistanê dibihîsin û dixwînin û dibînin. Ciyekî xweş e. Dema we çêbû riya we bi aliyê dinê dinyê ket herin wira bibînin. Dema we xweş, spas ji bo ku we li me guhdar kir, spas ji bo ku hûn bi me re ne. Her dilê we şad be, dema we xweş be. Bimînin xweşiyê de.